Endamê nûneratiya ya ENKS'ê li herêmê digel me de Birêz Cudan tu gelek bi xêratî bûna Sudî de. Gelek memnûn spas. Ev kongreyê û bo opozisyonê hatiye rêkxistin li Riyazê. Dê tiştekî guhurîtin di şên opozisyona êk yanî kene êk piştî ku yanî jêk terabûneka zora mezin navbera opozisyona ya Sûriyê de peyda bûye. Ême ez dibêjim ev kongir wek encam hat Li dîtin û guftegoyê dirêj ê navdewletî ê ku qîrana Sûrî guftûgo dikin nav hev de yanî. Civîn berî niha li Cinêv çêbûn, dûv re li Vienna çêbûn û li paytextê van dewletê herêmî bi tevayî civat çêbûn. Her eybek hebû. Kêmayîke mezin hebû layê opozisyona Sûrî ino ne yek lay ne, ne yek xwendin in, ne ne yek hêz in, ne li ser hev in. Çi dixwazin parçe parçe ne ewan e. Ev kongir hat wek encam ji ve demeke wilo piçkî dirêj kir vê selfê. Ji xwe ez ê piçekî serrast bikim sibe dest pê dike. Ewa biryar bû evro bê. Bes ma sibe û disbe yanî. Eve yek. A dua nûnerê encûmanê tê de, encûmana kurdî tê de ji xwe sê ne wek endam. Berêz Fuad Elîko, berêz Mistefa Oso, berêz Hekîm Doktor Hekîm Beşar û biraderê me yê kurd Doktor Ebdulbasit Seyda ew wek kutla kurdî û biraderekî me yê dî jî kurd heye ji Heyet Tensîq yanî em heta ne ne ji Îtîlafê û ne ji Encûmena Kurdî ye bes em dibînin weka kesekî kurd yanî tiştekî em. Ez dibêjim ev ev kongir guftûgo wê li ser bike kaxeteke xwe çêbikin çi dixwazin di civata pêşerojê de a ku bi rejîmê re rû bi rû rûnin wek nûnerê miletê Sûrî ê Opozisyon ê ku dixwazin guhertin Eve nûnerêt nûnerêt yêt diristêt yêt opozisyonê ya heger miletê Sûriyê jî hemî nebît yêt opozisyonê. Belkî ne sedî sed bê. Kesek ez bawer nakim temsîl sedî heta serokê dewleta belkî temamî nekarin bêjin ez nûnerê ew ê dikim. Lê beşekî mezin Şaxên gelek û fera ji hundirwê Sûriya tê de temsîl dibin. Yanî ez karim bêjim beşê herî mezin û ê sereke û laşê sereke serpereştiya wê Îtîlaf dike. Em jî endam in tê de wek Encûmena Neştimaniya Kurdî û opozisyona Sûrî Beşekî xwe yê mezin yanî ez dibêjim nûnertiya wê dikê di Riyadê Ewan ev ê ku li wêrê de beşdar in yanî roya wan a hemiya êke li ser ew karnama hatiye danan û ew xarîta tarîq nexşerêka hatiye danan li Vienna bo çareserkirina aloziya krîza ya Sûriyeyê bi taybetî ku manaya Beşar Esedî roya hemiya êke? Na. Êva ez dibêjim ê li Riyadê danîşin sibenî dest pê bike kongir. Eva ê kesê Sûrî ne, opozisyona Sûrî ye ê ku dixwazin roxandina rejîma Beşar di hundirê Sûriyê bi temamî. Eva yek. Kêşa hebûna Beşar û nebûna wê di nav dewletê zilhêz de ye. Ne di nav temayî ser di nav miletê Sûrî de an nav opozisyonê de yanî. Yanî nûke haliyan ew ewana ew opozisyone. Belê. Ew li ser razî ne ku bimînîtin Beşar Esed? Na, ne mesela ser razî ne. Ser ne razî ne bi tekîd bes heger çare nebû û ê ku palpiştê opozisyona Sûrî ne ji destpêka qîrana Sûrî de heta roja îro heger ji wa bixwazin di Di ew di qonaxa demkî de bimênê Beşar mumkin e qebûl bibê. Ew xwe daxwaza sereke guhertina rejîmê bi heme rumûz û murtekazatê xwe em bi erebî de Seve yanî ji 2011 heta no ke bi leşkerî û bi kuştin û bi hemiyê niha ve nehate kirin. Temamen eyn yanî ji xwe ji xwe ez dibêjim ev civatê ku çêdibin û ê ku gelekî berê tûj û sor li ser guhertina rejîmê Beşar bi taybetî piştî pênc sala ji kuştin û wêrankirinê welat tiştek tê de nema û koçberî çêbû, berçîbûn çêbû, yanî dewleteke faşil jê derket netîce wêran bûye temamî Sûriye gihane qenaxetekê, temamî gihane qenaetekê ino divê kêşe çareseriya wê siyasî bê. Divê îtîfaq peymaneke siyasî çêbibe. Peymana siyasî divê qebûl bike yekî nûnerê rejîmê bi te re rûnê ser masekê rûnê û guftûgo bikin li ser tiştê ku hûn dixwazin yanî. Fasa qonaxa demkî ê me ez dibêjim gor hatiye xweykirin xuyakirin û xwendin nav reşpelê Cinêv û û lahiq civatê ku çêdibin bi tevayî di nav dewleta de. Me ez dibêjim yanî îsbat bûye eno Beşar mumkin e di qonaxa demkî de bimêne. Yanî ev wekû wekû sabit bûye hetanî. Teqrîben wekû sabit bûye hetanî ku Rûsya qebûl bike, hetanî ku Îran qebûl bike, heta piştgêrê Beşar el Esed û rejîma wî ne qebûl bikin ku çareserî herê serî bi rê ve herê, Di babê şurût newa qebûl bikin li ser Her çende cenabê te li endamê yê ENKS'ê ye bes boçî PYD û HPG hatine dûrkirin? Yanî ew wekû opozîsyon nahêne danan? Li gor xwendina Îtîlafê ji wa re ez dibêjim laşê sereke ye di opozîsyona Sûrî de û di rûniştina Riyad de yanî. Ewaya dibînin PYD Bi şaxê xwe, ê leşkerî jî û ê medenî jî siyasî jî, belkî ne sedîsed li aliyê ricêmê ne, bes ne dijî ricêmê ne. Yanî meselen hebûna PYD'ê bi beşê xwe yê leşkerî dihunî Beşar Esed di lêdwaneke xwe de û berî wê Beşar Caferî li Mosko û berî wê ne û piştî wê ne û her tim Û wezîrê îlam ê îlam ê Sûrî Imran Zu'bî di zêdeyî qonaxekê de û di zêdeyî carekê muqabele gotiye, Em arîkariyê didine birayê xwe yê Kurd, kesê xwe yê Kurd, miletê xwe yê Kurd, berevanî di ber Kobanî de û di ber duhunî Beşar Esed dibêje, Em nikarin wek supayê Sûrî bigihêne hemû qonaxa û hemû ciha, Kesê ku cihê ku Kurd lê berevaniyê dikin, em dema wa dikin bi belge, bi tiştê ku musebet û wesaîq di nav lapê me de. Îca li gor vê ne mamoste, li gor vê ne tê hesêbê ino ne opozîsyon e. Ewa jî bi xwe dibêjin em ê layê siya ne. Yanî bi xwe PYD inkar nake û rojekê nadê paş, dibêje em ne opozîsyon in. Û em ne li aliyê Beşar in, em e xeta siyem in. Ewca ladana ya ya PYD'ş evan evî kongreyê û li dîv da jî gotûbêja da digel rejêma Beşar Esedî. Yanî dê serkeftinê li cihê Kurda înî tên en her encamekê jê bi derkevîtin ji van gotûbêja bi taybetî ku ev rike hate ragihandin ku em pêgîr nabîn bi her encamekê jê bi derkevîtin. Mamoste Peyman bê dewletê zilhêz Tiştek nabê, çareserî nabê ji kêşa Sûrî bi tevayî re bê rîayet û tewqî û îdare û piştgêriya dewletên mezin. Yanî eva tê dikirin, eva tê dikirin de welatê zilhêz rêkevim tenê ya ya aliyê Sûrî çi rejêm bîtin çi opozîsyon bît yan wana bi tenê îmzakirina jêr jêr binê binê wereqê ye. Êm ewelen ya Riyaz divê gelekî piçkî zelal bibê. Muhima rûniştina kongirê li Riyadê bes beşê opozisyonê komîteke xwe, şandeke xwe Lijneke 25 kesî pêk bê. Hejmar belkî ne ne 25 bin ji ber ê ê rejîmê 40 e, mumkin e çilî çêbikin. Beramberî wan e mumkin e yanî ez vê nezanim hîn biryar nehatiye standin wê çend bin. Ew komîte henê A go guftugo bike sibe di wecihê rejîmê de rûnê di qonaxê pêşê de pêş de werin yanî ev e muhima wê sereke ev e yanî lê wê çilo li ser erdê tetbîq bibê peymana di nav opozisyonê û di nav rejîmê de çêbibê bi rîayeteke dewlî ew kefîl in ku li ser erdê çêbikin. Umam Mutehîde Amerîkan, dewletê Xerbê, Rûsya evê evê garantî û demanê bidin ku çawa ser erdê bi cê bi cê bikin. Wî wextî ti hêz nîne serê xwe bilind bike di pêşiya wa de. Li ser li pêşiya wa ne bêje qîma me nayê, an em qebûl nakin ev biryar an ev ne ser erdê çê bibe. Emrê PYD'ê ti caran nikarê Wecih wecih an jî muwaceha hêzên navdewletî bike. Nekarê. Ne mes ne. Mesleha Kurdî tê de heye, berjewendiyê Kurdî tê de tune ne em xwe xwe bixine singa hêzên zede navdewletî de ser erda Sûrî. Em ne û ne mesleha Kurdî ye em berevaniyê herin di ber xak nedî Tirkiyê de an jî bername nedî de bikin ji xeyrî mafê Kurd Em çawa karibin çareser bikin, cêbicî bikin di Sûriya nû de pêşerojê de? Zor spas bo te berêz Cudan Elî, endamê Nûneratiya ANKS'ê li Hewlêrê. Zor spasiya te kirin bo hezirbûna te. Memnûn, spas bo we.